Dilşabûna Îsa. Vê gavê Îsa bi Rihê Pîroz gelekî şa bû û got, Ya Bavo, Xudanê erd û ezmên, ez ji te re şikir dikim ku te ev tiştên ha ji şehreza û zaneyên veşartinê û ji zarokan re eşkere kirine. Erê Bavo, çimkî ev yek li te xweş hat. Her tişt ji aliyê bavê min ve ji min re hatiye dayîn. Ji bav pê ve kesek nizanê kur kî ye û ji bilî kur û yê ku kur bixwaze bi wî bidê eşkerekirin. Kesek nizanê bav kî ye û wî berê xwe da şagirtan û bi taybetî ji wa re got, Xwezî bi wan çavên tiştên ku hûn dibînin. Çimkî ez ji we re dibêjim ku gelek pêxember û padîşahan xwestin wan tiştên ku hûn dibînin bibînin, lê nedîtin. Xwestin wan tiştên ku hûn dibihîzin bibihîzin, lê nebihîstin. Pirtûka pîroz, Încîl, silav û rêz xwişk û birayên hêja.